Şehîdên pêvajoya 6 û 8ê Cotmehê ne jibîr kirin. Cengîz Tiryakî li Karlovaya Çewligê bi êrişe xayîn de hat şehîdkirin. Digel hefsa ji ser re derbas bûye jî hê jî natiye jibîrkirin. Endamê Huda Parê Cengîz Tiryakî nehê Cotmeha sala 2014 de li gundê Sepmê yanî Altirayê rastî êrişa PKK hatibû û wek giran birîndar bûbû. Piştî tedawiya 11 rojan li Malatyayê di nexweşxaneyê de şehîd bû. Wê demê Serokê Giştiyê Huda Parê Zekeriya Yapıcıoğlu beyan dabû û wiha gotibû. Digel cendirmeyan amadehiyê êrişê kiribû jî mudaxile nekiribû. Me digel sal û nîvek berê emniyet hişyar kiribe jî birayê me ji pêvajoya çareseriyê re hatibû qurbankirin. Ji xwe belge û zabitname her tişt dide ber çavan. Başê gelo Cengîz Tiryakî kî ye? Cengîz Tiryakî bi şahsetê xwe yê mitewazî û fedekarî dihat nasîn li Karlovayê. Li gundê xwe debar û maîşeta xwe bi heywandariyê derbas dikir. Di sala 2014 de ji ber ku raya xwe nedabû BDP'yê ketibû bin hedefa wan. Jê re gotibû gund ter bikin. Lê Tiryakî li ber vê rewşê berxwedan da. Pişt re hatibû tehdîdkirin. Lê ji tehdîdan netirsiyabû. Rêxistina Marksîst tehamulê hebûna wî nekir. Ji xwe re 6 û 8ê Cotmeyê wek firsend dîtin û dest bi êrişê kiribûn. Di nehê Cotmeyê de xaniyê Tiryakî ji teref 10 kesan ve hatibû dorpêçkirin. Mensûbên rêxistinê ji Cengîz Tiryakî xwestin û gotin ji malê derkevin. Jê re gotin birayê wî jî di destê wan de ye. Ger dernekeve derve wê xaniyê wî tevê pîrek û zaroka min di şewatê û bombe bikin. Cengîz Tiryakî nexwe ji bo wî tu kes zirarê bibînin û wexta derket derve bû hedefa guleyên xayînan. Ev bûyer weka dewama bûyera 6 û 8ê Cotmehê bû. Bi vî awayî masûmekî din hatibû şehîdkirin. Hevalên Cengîz Tiryakî wiha qal û behsa wî kirin. Şehadeta wî jî nîşan dide ku wî jiyana xwe li gor Îslam û Qur'anê meşandiye. Lewra ew gelek xeyrekêş bû. Muhîmtiyek mezin dida îlmê. Ji ber vê yekê lêkolîn dikir. Fedakar û xwedî sedeqat bû. Wexta soz û wa'd dida muheqeq bi cî danî. Ji xwe hevaltiya wî gelek baş bû. Xwedê jî wî razî be û şehadeta wî qebûl bike. Û xidma camiyê ra mele tune va. Hevalên şehîd her wiha îfade kirin. Şehîd Cengîz him eqrebe bû, him jî heval bû. Şehîd her tim bi destmêj digeriya. Qur'ana pîroz dixwend û tetbîq dikir. Bilxasa kîtab pir dixwend. Dersa Qur'anê dida û ji her kesî re hurmetê xwe nîşan dida. Ji ber vê yekê di nav civakê de gelek dihat hezkirin. Xweda şehadeta wî qebûl bike.